شێرزاد عومەر یەکێ جوان نویسەران کو پێشکەفتنا تەکنەلۆژیای کارتێکردن لەسەر حەزاوی بۆ خواندنا پەرتووکان نەگیری. شێرزاد پتریە ژیانە خۆ بە خواندنا پەرتووکان ve بوراندیە. ئەگەر سپێدەیەکی پشتی هەواڵên xwe yên pertûkxana bedirxaniyan ya ku kar têda diket bigehîte cihê karî, ekser pirsyarê ji wan diketin ka çi rûjname û pertûkên nû hatîne. Yê dilgîran e ku giringî bi xwandina pertûkê nahête dan û harîkarî bû nîjenkirina avahiyê kitêbxanê jî nahête kirin ku ev 25 sala hatiye durust kirin. Gelek cara mesela vexte ku me feraxek hebît piştî demê karî de dê xwe kitêbekê ve mijîl dikin serkeyîne xînî rojane. Pertûk xanel verê eşim bêjme te heta hedekî ya pişt guhavêt ye yani hemî nahiya ve çeşt nahiya hikmetê ve çeşt nahiya kesit zengînê duhokê bin mesela sermayedarê duhokê çi destê harîkarî ew dî bo pertûkxanê nayê te dirêj kirin. Edgelgeşekirina torên civakî xwendevanê pertûkê li cîhanê da kêm bûye. Belê li parêzgeha dûkî kartîkirneka zûr lê derketiye û dê gelek mandî bî heta ku kesekê bibînî ku heza xwandina kitêbê hebîtin. Wabênike pitiriyawa İngilîzî zanin. Zimanê wê İngilîziyê baş e. Ev jî dibîte egerek ku pitir xelek beref ji derên biyanî bişît pirêkên internetê wekî dibêjin tora enkebotî. Yani otomatîkî xelek beref hindê ve çîtin. Et hemî biyava jî da ne bez biyavê edebî da. Rêveberê giştiyê pertûkxanên Herêma Kurdistanê ye. Ew rastiya kêmiya xwendevanên kitêbê diyar diket ku pêdiviyek karasanî bû nivîser û xwendevanî bêhte kirin û çapkirina pertûkan zêde bibîtin. ئەمە ئەگەر بتوانین ئێمە چاپخانەکانی خۆمان ببوژێنینەوە ئەو پێداویستیانیان بۆ دابین بکەین ئەوەی کە ئەشیبان نووسەر و وەرژێر زیاتر مەسەلە بەس داراییەکەیە کەمتر ئەکەوێ ڕەنگە دیزاینەکەشی جوان بێ بەڵام لێرەش لەم هەرێمە ئێمە خەڵکی دیزاینزانی زۆر باشەیە یعنی چاپخانەی زۆر باشەیە بەڵام بەس لایەنە داراییەکەی هیچ لایەنی چکەنیە. Nûçar pertûkxane ser bi rêveberiya giştiya pertûkxanên Herêma Kurdistanê ve hene. Ji wan jî 6 giştî ne ku li Silêmaniyê û Hewlêrê û Dûhok û Helepçe û Germiyanû raperînin. Belê divan salên dûmayê da nivîser dilgiran bûyne ji kêmiya xwandina pertûkan ku bi şêwekî giştî hawlatiyan xwe li sosyal mîdyayê nêzîktir kiriye. Ev e jî ji bo cîlê dahatî dê gelekî xirab bîtin. Nijer Mihemed Kursat News Duhok.